چیرۆکە مەمۆ یا باوەڕنامە مەرنێ خەلەکە حەودەهان نویسکار زارا ساڵح کامۆ دەمێن خوا bi zehmetî derbas dikirin êdî xew li wî bibû hesret nexwasim gava hostayê wan hat pasportê azad û mistê birin lêya wî hîn neamade bû êvarî her du hevalên wî nizanîbûn çawa hinekî dilê wî xweş bikin Kamo bi xwe jî nema zanîbû çi bike û her hişê wî li ser çûnê bû niha ez tê negihîştim çima kaxeta bawernameya mirinê xwestin Kamo mîna got bi xwe re diaxivî û berdewam kir yanî ev dixwazin min bi saxîtî bimrînin ça wilo li heftê baş e eger ez peyre vegerim Sûriyê wê rewşa min çi be mane ez ê li cem wan tune bim mane tu dizanî ku li welatê me sax û mirî weke hebin mistê jê re got wela rast e mistê ew karin min bimrînin û sax jî bikin an got gava ez vegerim ez ê bibim mirîkî sax ku ji wê dinyayê hatiye lo berda her tişt li cem me çêdibe Piştî birina pasporta ji bo ku vîza li ser bixe yê Libnanî te kes kir ku dora hefteyekê gerek e û peyra wê birêk kevin Kamo jî her bendewar e Li hêla din Memo ji birayê xwe bêhtir li ser êgir bû pelik hîn bi dest wan neketiye tevlû hemû hewildanên wan gelek soz ji wan re hatin dan lê bêçare bû çend roj wilo di nava soz û derewan de derbas dibûn ku êdî Memo jî destê xwe ji wê kêşeyê şişt diya wî ji eliyê xwe ve hîn ew çîroka pelika mirinê nedikete serê wê de û her timî ji Memo pirs dikir gelo ku ev pelik çêbû lê peyre gava got Kamo were malê wê çi jê bikin Memo jî tu bersiv li cem wî nebûn û ev tiştahan bala wî nedikişand û her ji diya xwe re digot ka bere şixulê Kamo çê bibe hema bere nema vegere Sûrî hinekî dilê diya wî bi vê selfê tevî ne piştrast bû lê her digot debere kurê min lêxwezî we dev ji vê kaxetê berdabe me çûna Kamo derve nabe wa ji xwe re li Libnanê kar dike besî wî ye êdî ne malê hêja ye ez divim ku jinekê ji xwe re bîne Xalê Memo jî her lingê wî nediketin hev de ta ku li dawî yekî pilikeke dagirtî û muhirkirî jê re anî ji kêfa yekser berê xwe da cem xweha xwe rewşenê da got mizgîniyê bidiye ji xeynî got gelek pere jî dabûn ta got ew pilik derxistin peyre ew û Memo çûne cem wî zilamê xwe ku wî biriya xwe gihande cihê pasporta Kamo her û her bendewar e